Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Dest xwe xweşkatiya van nêrgiza mêzênin. Nêrgizê spî, ê zer, ev kulîlka sor. Evana hemû eserê Allah Teala ne. Di kaînatê de ti tiştek bê hikmet Allah Teala çênekiriye. Hikmeteke wê sebebekî wê heye. Maşallah bêhna van nêrgiza. Her kulîlkekê, her gulekê bêhna wa, rengê wa, şekl û şemalê wa Rabbê alemê bi hawayekî çêkiriye. Ev eserê Allah Teala ne. Bê çawa însan eser na çêdikin, ew jî dîsa ni'metê Allah Teala ne. Bi wî dest û aqil û îmkanatê ku Allah Teala daye însanî, însan çêdike. Allah Teala dibê huwellezî xeleqekum we ma te'melûn. Allah Teala hûn jî xuliqandine û tiştê ku hûn dikin jî Allah Teala çêkiriye. Mesela her erebekê Modeleke wê heye. Az Mercedes, Audi, Toyota, Ford, Mercedes, Volvo evqa markeyê ereba BMW yan her markekê bê çiqa modelê wê hene. Ya însan ji va dibêne ecêmayî nebû. Ya deka ji xwe li va kulîlka mêzên. Di nava vê hariyê de, di nava vê axê de. Allah Teala got çê dike. Mesela ev ewrê ha, evan dar û bera. Ev nêrgiz ne hema wilo ji çavara û bêhna wê tu bêhn bike û tu bavêjê. Bi hezara hikmetê wê, feydê wê ji însanî re hene hê got me fêm nekirina. Hê got em nizanin. Hûn bînin. Evane hemû eserê Allah Teala ne gelek temaşevana. Ez ji xwe re îbret jê bigirim. Ya ma ev Allahê got Evan kulîlka bêqusûr çêkirina. Bêmînak û bêqusûr çêkirina. Ew Allah Teala wê çawa êdî kîtabekê, qanûnekê ji me re bişênê, got qanûna wî de haşa qusûr û kêmayî hebin, wan bê wela ev qanûna wî bi kêrî me nayê, ev anayasa Allah Teala bi kêrî me nayê, ka em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Tu dimêzênê van partî û dewletê dinyayê qanûnê Allah Teala qebûl nakin, xwe dikine îlah, xwe dikine Reb. Bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, bi sosyalîzmiyê qanûn û nîzama çêdikin. Ya heger hûn karibin ji kulîlkê ku Allah Teala çêkirî xweşiktir hûn kulîlkine, hûn çêbikin, xwe rast a, hûn ê ji qanûnê Allah Teala jî çêtir hûn ê qanûna çêbikin. Lê hûn nikarin yek pelekê hûn çêbikin, yek pirteke mêşê hûn nikarin naxwe qanûna jî çêbikin.